Ax le birayê, tu gulan şêxanî birayê, piçûkê biranî birayê, xûniyê di şewqanî birayê, welatê xerîbê derdê kûça bê dermanî lo yo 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 ax bê ho yo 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 ya xeyr ha he ho. Yo ca cilêtek ji min re bîne ez xwe bime ber cilê. Yusuf. Bêje xwe re. Kapan kesilî dest pê kir keve yan ya. Mamosta û telefon Yani zaten kapan o. Telefon sessiz mi? Sê saat sürüyor. Abi Cemal, hemî telefona bêdeng kir. Ne be. Hemû sessiz kam. Ya ama çavê şika bê ser xwe. Bira İsveçli nefsek. Ey dem ser Facebookê dengbêjî bi dengbêja re herî xwe sohbetê me ya yani. Erê. Car mamoste tînin. Kîjan qenalê de? Ser Facebookê. Grubê dengbêja hene tav tav. Kîjan grube? Wala eva dengbêj TV heye, Ferzan Berîtan heye, Berîtan Medya. Dengbêj TV ew ê logo wî zer e. He belê. Aha, wekî man jî zaten warê dengbêja hebû. E warê dengbêja jî heye. Fatî wana xebatê min û mamoste baya li wir de hene. E baş. Baş ku me zanî ka yanlışiya nekevne wan grûban. Xayraz TV jî heye ya me ye zulmê. Ez jî endamê wan grûban im. Belê belê. Rast. Mikrofon te pişta te yî? E. Kayî veke û canê lê dawim. Keke Necmedîn. Can. Mikrofona te pişta te ve girêdayî? E. Ka wî jî ber serbest berdema dê dayî paş pişta. Ben derxem. Ez ene ser mînderê. Ay saat baş. Wala Henîfî maşallah terakî kiriye. Ya Henîfî pir yani xebata wî ya. Zêr û zeber diza kilam. Belî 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 pir goy xwe didê. Hazir in? Ez hazır. Baş e. Belê. Hazır. Telefon di wextê ku ew bû qet em ne destê xwe. Çünkü kamera ew dike direkt var dike ha. Ben kuşları kapak ya. Kayıt. Belê. Belê li gundê Alacay civat cemaet wiha. Ben durdum zaten. Eyvah aşağı. Kemek. Belê qurban em hatin kekê Necmedîn elhemdulillah wa sobe ji me re da daye û ji te re bêjim civat cemaet jî hatine li vê derê rûniştine wê bi ser sera serçava hatine. Ez benî bi xêr hatine serçava. We negot tu bi xêr hatî qene ez bêjim yanî hûn bi xêr hatine serçava. Gundî Necmedîn im. Necmedîn kekê min ê hêja mamostayê hêja li vê derê yanî li nav gund rastî nav û dengê xwe bela kiriye. Îja her tim di vê civat û cemaetê de xwe sobê dadide, li derva te divê bila serma û seqem, sirr û seqem hebe jî qet ne xem e. Tê li vê derê ji kilaman ji cemaeta xwe re dibêje. Cemaet jî xwe lê digire, bolkê sebra we jî pê tê yan na? Xwedê jê razî be belê. Tu jî tu ji cîranî de Necmetîn? Hem zavayê me ye, hem xinamiyê me ye, hem cînarê me ye. Erê. Tu bi zavatî jê hez dikî, Hema ji berê de em ji zavatî jî bi cînartî jê hez dikin. Qe ne bi xinamî. Dawa dawetê dike qasê min fehm kiriye. Belê. Te fehm kir min çi got? Çere em şêrê ne? Kuro dawa zewacê dike xwe. Na na da kes wî nastîne na. Wala. Wele kes da na. Kal bûye çiye da. Kal bûye. Sale devekî ma ne başka. Wala bi vî dengê dikare. Înan kî ji xwe ne ew ça bêje qîza me hema ji wê derî tî. Hema dîrek. Serçava cemaet jî bi xêr hatine serçava. Ha yanî nebêjin tenê di vî gundê de dengbêj Necmedîn heye her kes dengbêj e li vê derê. Xwedê qaz û mirîşkê wan jî dengbêj in. Yanî hema wisa ew tebîet bi wan re heye. Em navê te ji vê Henîfî. Henîfî jî dengbêjekî baş e, ew jî xortekî baş e, wek şagirtekî kekê Necmedîn e jî li vê derê ye. Yanî wiha tê li ber çoka wî de rûdinê ji xwe esl û usûlê dengbêjiya me yê Serhedê jî wisa bû, yanî osta hebû û şagirt hebû mesela. Evdalê Zeynikê, ev e tradisyona Evdalê Zeynikê ye. Evdal piştî wî işte Ferzê ye, Ferzê, Ferzê, piştî wî işte Reso ye, Şakiro ye, yanî her yek wiha silsilekî yê dengbêjiya Evdalê Zeynikê ne, yê tradisyona Evdalê Zeynikê ne. Îja kekê min Necmedîn jî osta ye.